Yek ji wan kertên girêdayî jiyana rojane ya xelkê bi giştî kertê saxlemiyê ye. Lewma jî piraniya caran hewlatî gazindê ji her kêmasiyeka di wî kertî de hebî dikin. Beşek ji hewlatiyên Sûriyê Qaza Amêdî ji di niha de gileya nebûna nûjdarên baş û bi ezmûn li bingehên saxlemiyê dikin û dibêjin, Tenê nûjdarên nû derçûyî li bingehên saxlemiyê kar dikin. Lewma jî piraniya caran pêtivî bi duhok û dewr û ber dibîn ji bo çareseriyê. Daxwaziyê li Serokatiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê dikin ku awriyekê li kertê Saxlemiya qeza Amêdiyê bidetin. Çimku pitiriya misteşfayên me li qeza Amêdiyê çi nojdarên taybetmend nînin. Heger yanî dixtorê nî teîn bin diîne li misteşfayên me dewamê dikin. Daxwaza me ew e ne dixtorê baş bîne Menteqê me dixtorê baş nîne li qeza Amêdiyê xirê. Ew newê dişinî texerij dibin û piştî hingê jî heta şehrezad bin neqil dikene hinde cihê dî. Îla biçîne rexê Dihokê û dewrûbera. Rêveberê Saxlemiya Qeza Amêdiyê ji derbareyê nûjdarên bingehên saxlemiyê wiha dibêje. Em bêjin ezmûn nîne nexêr ezmûna hey bes sistemê me yê tenduristî wesa çunke ew li bingeha dibêjinê saxlemiya destpêkî yanî tiştê sivik li wêrê çare dikin û dibîte wekî filterekî ew nexweşê pê muhtac bît ew nexweş tête firêkirin bo def nojdarê ji wî bilindtir ew ê em bêjinê nojdarê taybetmend ji ber hindê jî Ew nojdarê li bingehê saxlemiyê şûlket hemî kar pî ve nahêne kirin. Meydana ew ê ku saxlemiya destpêkî bo xelkî pişkêş ket. Bî taybetmend me kêmasî hebin, bes nisbeta pilebendiyê yanî wezayê me baştir e teqrîben ji hemî qezayê. Lê Sinûrê Qeza Amêdiyê 25 bingehên saxlemiyê lê hene û nexweşxaneka giştî ku nêzîkî şeş nojdarên bispor di buwarên cuda cuda lê kar dikin. Lê weko hewlatiyan dayîna diyarkirin li bingehên saxlemiyê nûjdarên bi ezmûn lê nînin. Lewma jî piraniya caran pêtivî bi ciheke dî dibin. Nihat Oremariyên RT, Qaza Amêdiyê.